Belê bînerêt Var Media di niha de ez li Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê me. Me divêt em çend rûnkirneka li Rêveberiya Saxlemiyê wergirîn li dûr ew parê ku tête wergirtin ji wî kesî evê ku ji nî xwedê zarokekê dide tê. Di niha de torê civakî de behs li du şêwazê para tête kirin. Êk ji wan 5000 dînar e ya dî jî eva vê dûmahiyê 10,000 dînar e ewa ku ji layê kompaniyekê ve hatiye danan ku behs lê tête kirin ku kompaniyek hatiye destnîşankirin. Ew kompaniye dê rabîtin bi veguhastina beyanwîladê bi wî kesî ew ê ku xwedê ji nî zarokek dayê. Ji bo zanyarê zêdetir di niha de Menaf Ebdullah rêveberê yeka bûn û ji dayikbûnê li Rêveberiya Saxlemê Parêzgeha Dûkê mêvanê min e. Me divêt em çend pirsyarekan li dûr van pirsyaran aresteyê wî bikin ku niha mêvanê me. Berêz eger tu me behs key ew çi cûre pare ne li wî kesî tête wergirtin ev ê ku xwedê ji nî zarokekê dide tê. Belê Seyda destpêkê xêr hatin hewa dikem bo navenda rêveberiya saxlem ya Duhokê li ser vî babetî. Rêxistina bawernamên ji daybûn û mirinê têne kirin taban nexweşxana me du cûrên nexweşxana hene nexweşxana ehlî û nexweşxanên hikûmî. Taban bawernamên mirinê bê beramberin hemî nexweşxana têne dan bo her kesekê Rebbil Alemîn amanetî xwe jê werdigît û emrê xwe dê diketin bawername bo tête rêkxistin bê beramber. Ema bo bawernamên ji dayîbûnê nexweşxanên ehlî taban ev birê pare tête wergirtin jî li dî firênmayên wezaretê ne hêc bire pareyekî zêdetir dijî rênmaya nahête wergirtin ew jî li dî pusûla wergirtina parey. Her bawernameka nexweşxanê ehlî tête rêkxistin birê parê we yê tehdîdkirî ye. Yê vebiriye taban 5000 dînar tête wergirtin beramber pisûle tête dan bo kes û karê zaroka. Û bawernamên nexweşxanên hikûmî 750 dînar zêdetir nahête wergirtin. Bes ev pare ye. Taban ev pare jî tête rewanekirin bo xizîna dewletê. Wate eger hat û Xwedê zarokek da kesekê, Li nexweşxana çend pare tête wergirtin ji wî kesî? Bawername 5000 dînar. 5000 dînar pê hefte nehête wergirtin nexweşxanên ehlî yê taybet. Ema nexweşxana hikûmî bi 750 dînar zêdetir nehête wergirtin. Baş e. Ji bo ew babetê dî ev ê kompaniya ku hatiye pê rastin ku beyan wîlade bidin ew çawa ye? Me çi pê zanîn li ser vê babetê nînin Seyda.